Attention! Gelek ji mêjenîne 114 xwendekaran çi cih nebûn da ku lê bixînin. Février, mars. Heyva Şubat û Adar bû. Bahozeka bihêz digel baraneka boş lê dikir. Geleka seyr bû demê em ji xew rabûyn, xwendingeha me heriftî bû. Piştî hingê corekê niyê projê avakirinê pêk hat li herêma Sakoso, rojavayê welatê Côte d'Ivoire. UNICEF ez dîtim û gotî, piştî wan astengên me bihîstîn ew hatin û sê polên xwendinê bo zarokan ji blokên plastîk ava kirin li bajêrê me. Min kire kenî. Dîr ji tirana, UNICEF hevkariyê dike digel kompanyayeka Kolombî ku dibêjinê Conceptos Plásticos. These classrooms are pretty strong. Ev polên xwendinê bihêz û bi selamet in. Rêgirin li avê û dijî agirî ne, pitir ji polên kevn xwe digirin. Li gorî vî projê avakirinê, ew plastîkên navgilêşî xir vedikin û blokên avakirinê jê dirust dikin. Avahiyekî plastîkî bila da sehkeynê. Paşê qutabxane ji bin erdê hate der, ev e hêviyekê dide te me. Ev proje umêdê dide te hezarehan zarokan li Côte d'Ivoire. Kompanya Conceptos Plásticos kar diket li ser avakirina kargehekê di nav welatî de, da ku pitir plastîkî biguherît bo blokan. Berî niha me avahiyeke xerab hebû, lê UNICEF hat û ji me re avahiyeke nû ava kir. Em jê hez dikin. UNICEF gotî, Yamoussoukro paytextê welatî rojane pitir ji 280 tonên metrîkî plastîkî berhem tînin û bi tenê 500 ji wî plastîkî bi kar tîneve. Ev projê blokên plastîkî armanca wî ew e ku xwendingeha bo pitir ji 25,000 zarokan ava biket û karî bo wan afretên dahatiyê wan kêm peyda biket li wê navçê.